Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û ehbabê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû ya bi navê Eşîrên me îro li Êlexê em dîsa li pêşberî we ne. Kêlîkek di înşeallah mezûbanê xwe ez ê bi we bidime danasîn lê belê wekî her bernamê çawa ku bi şehrekê bi helbestekê em bernama xwe vedikin Îro jî bi şerek Seyîd Eliyê Findikî ez dixwazim bernamê vekim û paşê mêvanê bernamê yanî mazûbanê xwe ez ê înşallah bi we bidime danasîn. Temaşevanên ezîz ev helbesta Seyîd Eliyê Findikî Seyîd Eliyê Findikî aşiqê Ustad Bedîuzzeman bû. Dibihîze ku Ustad hatiye Rihayê, ew û Şêx Seydayê Cizîrî ji Cizîra Botan dikeve rê, bi eşq û şewq û bi cezb û coş berê xwe dide bajarê Rihayê. Digihêje Midyatê, Dema ku digihêje Midyatê, xebera wefata Ustad Bedîuzzeman distîne. Gelekî mehzûn dibe Seyîd Eliyê Findikî, radibe bi rê de mersiyakê li ser Ustad Bedîuzzeman dinivîse. Em ê jî bi vê mersiya Seyîd Eliyê Findikî bernama xwe vekin, Paşê înşaallah mêvanê bernamê yanî mazûvanê xwe ez ê bi we bidime danasîn. Ey dilê meskenê derdan ma tu zanî go çi bî? Ew Seîdê canfîda ji dinê me ra ji kîs me bî. Canfîda bû, qehreman bû. Dest bi şûrê ilmê din. Nûr dixwend û nûr dirêt û her zeman û an û hîn. Ger bixwazî wî binasi, wer rîsalên wî bibîn. Beyreqa go wî hilanî ji bo vî dînê mûbîn. Me çiqa pirsî û seh kir, vê demê Kesî nedî nebî, kes nemabû dîn vegota wê dema zulm û zecîr. Nalenala ehlê dîn bû, ehlê dil, ehlê zikir. Ew li ber wê zulmê rabû lê bi tedbîr û sebir. Çepera dîn girtibû, pakî ji keskî nedikir. Heq dizanî, heq digot û heq dikir her dem webî. Tirs nebû jê re lewra bê sekin daim digot, her kesê carek bidîta kufr û nîfaq jê dişot. Sohbeta wî ji ya mubarek cerg û mêla tê disot, ew dikana bo wî danî. Ew metayê difirot, ew li Şam û Misr û Bexdê niho peyda nebî. Ne li Delhî, ne li Teheran, ne li Şîraz ta Gewer yek nebû ehlê diyanet lê kira qêr û mefer. Sal 1960 mahê rojî demseher çû wefat kir. Çi musîbet, 100,000 rehmet li ser. Ji ehlê vî dinê ji ehlê vî dînê mûbîn ra çi nimûnek taze bî. Cadeyek nû wî vedanî boyî xortên ummetê. Ew di Barla û Emîrdax xerq dibû nav xizmetê. Wî di umrê xwe yê ezîz da guh nedabû lezetê. 379 piştî hezarê hicretê, dergehê baxê biheştê keremê li ber wî vebû. Belê em jî. Seyîd Eliyê Findikî û Şêx Seydayê Cizîrî, Ustad Bedîuzeman û miriyê hazira û tevê miriyê temaşevana bi rehmet di bîra xwe ditînin û dibêjin gora teva bihuşt be. Temaşevanên hêja di bernamak nû em li pêşberî we ne. Îro li bernama xwe em hatine bajarê Êlêxê li Kubînê, navçeya Kubînê ku bi zimanê Tirkî dibêjin qeza Beşîrî, niha em li Behrzikê bi navê Tirkî dibêjin Örmegöz, em li gundê Örmegöz yanî Behrzikê ne. Em mêvanê kek Hecî Senanîk Nasiroglû ne. Kek Hecî Senanîk li oda xwe, li qonageha xwe Me kir mêvan niha mazûbantiya me dike. Kekê Hecî hûn bi xêr hatine bernama me ser çavar hatine. Ser çavê neşê hûn ser sera ser çavar hatine ewlê. Çavê wan neyêşê Xweda ji we razî be. Belê Kekê Hecî Senanîk Nasiroglû bi eslê xwe Sînkî yê, pêşkêşê eşîra Sînka yê, deriyê xwe yê mala xwe ji me re vekir, deriyê dilê xwe ji me re vekir. Înşallah kêlîkek dê Hem di heqê eşîra wî, di heqê gundê wî, di heqê herêmê de bi Kekê Hecî re em ê hevpeyvînê bikin. Li civata me ji bil Kekê Hecî, Kekê Hecî Selîm heyî, Kekê Hecî Salih heyî, Kekê Hecî Osman heyî, ciwan hene, Seydayê gund heyî. Em ji hemûyan re dibên hûn bi xêr hatin bernama me. Çavê wan nêşî Xwedê ji we razî be. Kekê Hecî bi kurtahî hûn karin xwe bidin danasîn. Navê we, bernavê we, yê bavê we ji kerema xwe re hûn karin bêjin kerem bikin. Hûn ser çava ratine, ser sera ratine. Xwedê ji we razî be. Navê min Hecî Senanîk Nasiroglî ye. Ez kurê rahmetiyê Silêman im ji Berziq. Rehma Xwedê lê be înşallah. Em Sînkî ne. Belê. Û navê gundê me ji Berziq e. Ev gund jî em tev axrebayê hev in, kurapê hev in. Kesî xerîb jî li ba me tune. Belê. 67 mal in em. Belê kekê Hecî. Genelde ayla me îro gencê me li bajêr in. Li Batmanê ne. Yanî goçî Batmanê kirin ji bo karsaziyê çûne kekê Hecî ya? Ji bona îşê dinyayê. Ji bo îşê dinyayê. Li gunda jî tê. Gundê we jî pir ne dûrî Batmanê. Na, nêzîkî Batmanê. Bi ser ve yî mehelek wê tê hesêb. Çima jiyana gunda yanî hem gund û hem bajar e ciyê we çima? Ê bi Xwedê îş bûye îro îş û emel ketiye bajêr. Tadel wan dikir yana. Îş û muamele ketine bajêr îro ziraetê tiştek nemaye yanî hev xila jî nake û têra me jî nakin erdê me bi rastî nifûs zêde bûye û zarokê xwe tine xwendin jî bina xwendinê jî zarok diçine bajêr ew îmkanê gunda jî tin bi rastî. Çend kîlometre dûrî bajêrê? Em 10 kîlometre em ji Batmanê dûr in. 5 kîlometre jî Bişêriyê em dûr in. Bi navçeya Bişêriyê ve girêdayî. Em balî Bişêriyê ne gundê me. Balî Bişêriyê. Bes pêrga we bêtir bi ser Batmanê ve. Hemla me tev ser Batmanê. Çunkî Batman bajar e, muhafaze ye yanî wilayet e. Na ma bêje ilişkiya me tev Batmanê, alişverişa me her tiştê me ser Batmanê ye. Berî goçê bidikekê Hecî gundê we çend mal bûn yanî berî evê ji gund bar kin herin bajêr? Wellahî ba me genelde di vê arayê de nifûsê me ji xwe Göç dide çûne Îstanbulê, Îzmîrê, Adana. Yani ji xeyrî Batmanê çûne Anadolê jî. Li Anadolê gundê me saftir in îro. Îro li Îstanbulê ji gund saftir Îstanbulê de nifûsê me hene. Li Adana hene, li Îzmîrê hene, li Mersînê hene. Antalya hene. Ma tu bêjî kura Tirkiye daxilmiş bûne. Li gund hew sînkî hene ya jî eşîrnî di mensûbê endamê wan tun in. Hew sînkî ne. Em sînkî ne. Li xwe rûsînkî ne. Em xwe rûsînkî ne. Belê. Belê. Keke Hecî ji kengî hûn hatin ev gund we damezrand yanî we kengî ava kir? Yanî tê bîra we ya jî bavpîrê we di derheqê avakirina gundê çi ji we re gotin? Yanî ji kî derhatin, çawa ava kirin? E tabî min lê camê tarîxa sînkatiyê dest pê bikine xwe. Em sînkî ne. Koka me Qerej Daxe Wîranşerê. Em ji Wîranşerê hatine virê. Wextê em hatine virê jî ev der zozanê me bûye. Ev serê qêre ku em dijin mevkiyê qêre. Yanî hakimiyet dîsa destê sînka de bû. Erê fille û êzdî di vir de bûn. Ama hakimiyet ya sînkatiyê bû, zozanê sînka bû. Belê. Yanî havîna dihatin. Havîna dihatin çila çûne Wîranşerê. Gundê me ewilî Bilêder e. Em tev ji Bilêder daxin. Ji Wêran Şerif girêdayî. Na, na Balî Batmanê. Balî Batmanê. Bilêder navê ji Tirkî Bînatliye gundekî mezin e. Ew jî îro tabî eşîrê din jî ketine wê derê. Ew jî Sînkî ne keke. Sînkî ne, nifûsê me nîvê gund jî Sînkî ne Bilêder. Îca em ji Bilêder em hatine. Em hatine çûne Kêrkê gundekî ber çem e. Ew der ji me ava kiriye em ji wir jî hatine Zerçil. Tabî hingê nifûs jî hindik bûye ne weke vê gavê. Îca em Zercil ku nifûs zêde bûye îca bavekî mesela kalkê me hatiye Ahmed hatiye Kanrawal ava kiriye ew jî mezrake me vêga. Kalkê me hatiye Kanrawal. Dinya ji dewr û dewran e. Îca ji wir êm hatine vê derkê. Em Berzix in. Ev Berzix jî gundekî saf kevn e. Berzqa xirabe heye. Ew tarîxça wê ji xwe kes nizane. Ew jî bi ser vir ve yekeke heye. Yanî toprax e vêga ne gund e. Toprax e. Yanî gund tune ama navê mevkiyê wê Berzqa xirabe jê re dijin. Ev der wengê îca file ketine virê. Îca zaman hatiye me li virê bûne. Em ji qedîmî zeman e vê derkêne dora 150 sal jî yanî teqrîben em Yanî dawiya serdema Osmaniya sedsalê wan î paşî dawiya wê. Tapuyê me dora Zêdeyê 120 salê me tapiyê me Osmanliye ne. Belkî 140 sal jî qetiya bin. Jin ve jî em di vir derkêne. Em bavik û rexem di vir derkêne. Êleh jî gund bû ji xwe. Êleh gund bû. Gundê Baxlî bi Şêriyê bû. Gundekî çûçik bê ji wek ku digotin. Îja ku petrol derket, îja ji bû bajar îro nifûsa wê zêde. Ew gundê we behs kirin Têkiliyê we, çûn û hatinê we bi ser hev heye? Em heft heşt gund in em Sînkî. Sînkatî jî em ne eşîr in aslında em aylak in. Yanî em temamê Sînkatiyê bavê hefta digihîjin. Yanî navê bavê we ya bavpîrê we Sîno bû, Sîn yanî ji ku tê Sînkayî? Em wênakê tam ne tune. Tabî rîvayet in yazilî tiştek tune bûye. Yanî goto got, yekî ji hev re gotine. Em zanin ku em ji gurê hatine. Em ji ber Rostem li Paşa esas em em hatine. Rostem. Rostem li Paşa bavê İbrahim Paşa bû. Kokena me milî ne. Em û Brahim Paşa jî yaqinê hebûne. Ji xwe Brahim Paşa jî milî bû. Erê, nana em ba yanî axrebalık baxiyê me jî hebûye. Îcar wê derkê tiştek hatiye serê wa bûraye Brahim bavî ku dikujin xalê Brahim Paşa ku dikujin yê me îcar ji berê direvin tên naçin derkê li vir dimînin. Îcar li virê daxilmiş bûne sînkatî qismek jê. Yanî Brahim Paşa di wê serdemê de serdema Osmanî paşî bû. Ew çax bi navê Hemîdiye alayek Osmanî damezrand. Ew jî Li gor rîwayeteke hecî dibê Şemera dibê hebûn. Şemera eşîrek Ereba Ereba eşîreke mezin gelekî mezin bû. Yanî dibê hakimiyeta Osmanî herêmê dibê birîn kiribûn. Hakimiyeta Osmanî nehiştibûn. Osmanî jî dibin ev komandariya Brehîm Paşa de yanî alaya gelek mezin damezran. û quwet dayê, selah dayê demekê di herêmê de împarator bû İbrahim Paşa. Yani Özerk Bölgawî hebû heta îxtiyar derbo meselî wî dibêjin li herêma me Mêrdîn hîn jî yani hinek îxtiyar demekî neslekî ji xwe nesl pil neketiye yani du nesl ketiye. Yani yekî jê dirgotî derbo meselî wî di herêmê pir tê gotin. Dema wî paşî min tarîxê dixwend dibê Îdî Osmanî jî nema karîbû wî zeft bikira. Divê meşiya ser Diyarbekir. Yanî ji bo fetih bike Diyarbekir yanî xurt bû. Ji kontrolê jî derket ji ya dewletê. Demekî hûn jî milî ne bi Em milî ne ji xwe te dît mila eşiretê ji heft eşîra çêbûye. Yalnız em milî ne yalnız em û İbrahim Paşa akrabaya hev in. Belê hûn nêz digên hev. E nêz digên hev. Çimkî wextê em li virê yê me wextê çûne balê ji ber rişkota. Em direvin yanî aîla me dikeve sixintiyê diçine balê. Diya wî yanî pîreka Rostem li Paşa dêje Brahîm Paşa dêje law en yaqina xirabaya te ev in. Yanî ev hat ev yaqin tarîx e. Wê nake wê wesîle dijin em em û Brahîm Paşa xirabaya hev in. Tabî sînkatî mîlî ye. Îjan bav li virê mane, bavek hatiye virê. Hinek jê çûne Bismil, hinek jê çûne Kerboran. Ji bavkê we yê nêzîk li ku ne ji xeyrî Batmanê yanî? Bavkê me yê nêzîk em yê Batmanê em bavk in. Yanî em ev axrabaya hev in. Ê ji we qetiya yî? Yê ji me qetiya ne em tam net wê nakê nizanin. Tabî rîvayet in. Yê Bitlîsê hene, li Tetwanê hene, îca li Erziromê hene, li Mûşê hene, mesela li Aqsarayê hene, li Îskenderûnê hene, li Iraqê hene, li Sûriyê hene, li Hîlvanê saf in, li Urfa merkezê saf in, li Mêrdînê hene, li Wîranşehirê hene, Qiziltepe hene, sînka çekî danixe, ne toplî ye. Li goriya va eşîrê der û dorê mesela Elika ji biçekî dana ama merkeza Elika îro li vir e. Te dirênî Rişkota genelde di vê derkê de ne nifûsa çowa sal. Recebî mesela di vir de ne. Ama yê sînkatiyê danixe. Em aîlake bavek hatiye virê em tev jê zêde bûne. Çend gundê we di vir de gerçî bîska de we jimartin ê sînka li Batmanê. Teqrîbî nifûsa sînka di vir de yanî tev yê çûne bajêr. Çi qasikeke hecî? Ku em yê Batmanê yanî ku îro gundê Batmanê em dora deh 12 hezar hene. Û yê Tirkî tevî mesela û ciyê we jimartin. Wellahî camê nake saf çêdibe em nizan reqameke. Yanî hema beylikek jê tê. Belê. Bikar yanî zêde zêde jî. Zêde zêde. Belê. Rast li cem e Mêrdîn Qiziltepe bi xwe jî hene yanî. Yanî ku tu li wê birinî belkî Eşîreke sal mezin e jî. Elaqeya we bi hev re hinikeke hecî mesela ê Wêranşar, ê Mêrdîn, ê Urfa çûn û hatinê we hene di şahiya de, di şûna de, di nexweşiya de. Şîn û şahiya de em li hev pirsin. Em li hev pirsin. Em çine tazî hev û dinê şînê hev û dinê şahiyê hev û têkiliyê me jî hene. Em ê ji têkiliyatiya me dewam dikin. Yanî ew tedî berê eşîrê bi hev re di gelek mijara de gav davêtin, tifaq dikirin, yek qerar distendin. Ew di nav we de berdewam e, hem ê herêmê ê ev deşta Bişêriyê û hem jî yê ji derve. Yanî nexasim jî yê desta Bişêriyê. Xwedê yê me îro bûye bavik. Bavik hene. Rîspîtayî heye. Ama mezinatî di aîla me de tune yanî kes eşîret lîderî tê ku ji re dijin tune. Ama bavik de hene yanî. Ew heşt gundê we jimartin bavkê wan cuda ne. Bavik nerke. Kîjan mesela rîspiyê wan kekê hecî kîjan gundî kî? Vêga li Bilê der Hey Şemsedînê ye. Ew hê jî sax e. Li Basorkê apê me Hecî Reşate bû. Ew jî mezinê ewkê bû, rîspiyekî baş bû jî. Însanekî delal bû ji rehma Xwedê lê be. Îro apê me Hecî Ezzetê ew jî weke rîspiyekî ye. Li kan rewal dimîne. Yanî Çend bernav hene di na sînka dike ki Hecî yanî soyadî çend hebin? Saf in soyadiyê me. Tev saf in. Saf değişkin. Değişkin. Ekincî hene, Kartal hene, Mesela hene. Yê we Nasiroğlu. Yê me Nasiroğlu. Ekincî hene, Kartaloğlu hene. Her saf, nema çi bêjî nave. Mesela yê herêma me duyan. Duyan belê. Alê wî çi demirin, demiryelî ne. Değişkin. Soyadiyê apê me jî ne weke hev. Yê yanî tedî eşîr ji berê di herêma me ya Kurda de Eşîr mezin e, serokekî eşîrê yê karîzmatîk heye, piştî eşîr dibi bav bav û li gunda bela dibin û gunda dadimerzirênin. Her bavikek jî sermiyankî wan heye. Ê sînka yanî serokê wan yê karîzmatîk Ayla we ye. Na, îro di me de mezin tin. Na, di ayla me de mezin. Yani ew karîzma berê bavik bavik. Karîzma berê dedî yek serok Belê wisa. Kêm bûye. Evet, vêga yê me di ayla me de îro her kes bûye mezinê bavkê xwe. Uca bûne bav bav ji xwe re. Kekê Hecî di eşîrê de ji nava we siyasetmedar, bürokrat, şêx, alim, seyda, dengbêj Derketine ê wal pêş. Belê wela di me de siyasetmedar derketiye Hecî Nezîr Nasiroglî di me de bûye milletvekîlî û wekî dine di me de bi Xwedê wisa şêx û mela sal me derneketine. Belê. Dengbêj? Na. Ew jî derneketine. Na. Ew Hecî Nezîr. Kîjan dengbêj e? Nurullah Mala ye. Mala Nurullah yanî yanî wisa alimê meşhûr tune di me de. Alimê ku wisa meşhûr ji me derneketin. Ê ji xwe alimê meşhûr kêm in daha doğrusu wisa alim saf in ama wisa alimê meşhûr di bêlga me de jî saylî ne yani. Ez ê mîkrofonê dirêjî kekê Hecî Selîm bikim ka ew jî di heqê Kekê Hecî Kerem ki tu jî di heqê sînka di ya jî di heqê eşîrê di tiştnî cuda gi tu bixwazî bêjî tu jî Kerem ki ewil navê xwe û bernavê xwe bêjî hebkî nêzîkî xwe bike mîkrofon nêzîk bike hebkî nêzîkî. Selîme Selîm Dogan e navê min. Belê. Hûn jî li vî gundî dirûnên? Di vî gundî de ev ji xwe ayla me ye. Ayla me em hene wa ji xwe nav ji te re got 65 mal 67 mal ne. Belê. Em tev pismamê hev in. Kesî xerîb nava me de tune. Îro rîspiyê me Hecî Senanîk. Belê. Bavî jî rîspiyê me bû. Belê. Zanî. Yani şivanê eşîrê ayla wan. Bavê wan bû. Peyde va Hecî Senanîk û ew. Dibêje bibore peyvek pêşiyayî dibê kes nagê ji bavê xwe. Ez dibêm kekê Hecî înşallah ew şopa rehmetiyê bavê xwe tam dajo. Tahdê ji lo nakî. Rêzka wayê baş an tabî. Belê. Riya bavê xwe bernadin. Saetayê xweş be. Camêra dewam dikin. Baş e em jî ji wan memnûn em ji hev memnûn pismamê hev in. Belê. Yanî bêyî me tiştekî jî nakin camêra baş in. Wêgan bê ne baş in em karin gazina. Hûn jî piştgiriya wî dikin di başiyê de. Baş in camêra. Belê. Baş Kekê Hecî berê di herêma me de Ev daw û dozê milet awantajek eşîra jî, awantajek eşîra di herêmê de ciyek eşîr lê xurt bin karê dewletê lê kêm e. Yanî berberî nabi, fitne çê nabi, fesadî çê nabi, şer û pevçûng çê dibi, eşîr di navêna xwe de sulhê bi dawî dike. Yanî ew kar li vir jî heye ji bo sulhê mesela di herêmê de ya jî di nav eşîrê de Yanî miletên cem we hîna ew adeta berê ew kevneşopiyê berê yê kurda. Yanî eşîr wê wesîfê hîn dike serokê eşîra pêşkêşê eşîra. Ew tiştê berê vêga zaf tune li ba me em. Mesela ez kurd bêjim dozê silhê tên oda we. Tên odê kekê Hecî. Belê. Tu bêjî nebêjî bên hene camêr tên mesela têne gund bê ka me li ba hev deyn ê wisa jî hene tên camêra. Belê. Zanî tiştê ku ji me jî tê em jî wan re dikin. Belê. Mesela berê ji eşîrekê yekî tadak li yekî cuda bikira diçû cem serokê eşîrê rîspiyê wê ya û digot filan kesê te digot ev neheqî li min kiriyê. Ê gazî dikirê digot tu çima neheqiyê dikî yanî ev wesîfa mehkemakê jî didîtin. Cihê eşîr û eşayîr lê xurt bûn û û hebûna xwe berdewam dikirin. Ev jî yanî awantajekê însan însanê bi esl û fesl jî yanî heta karibe ji bo eşîra xwe ji bo malbata xwe ji bo Ciyê malbata xwe heta karibe miqateyê dike ji bo kêmanî û qisûra neke. Nav we de ew Ew hê dewam dike, dewam dike. Yani ew kevneşopî hene. Ew dewam dike. Îro ayla me siqintiyeke me wextê çêbe siqintiya me teva ye. Belê. Yani yek heqsiyekê li wanê ka bike em karin yani em qebûl nakin û çi gerek muşke jî em ê bikin yani. Yani hûn welew ê zulmê bike Endamê eşîrê jî bi Kî dibe bira? Pêşberî wî disekinin. Kî dibe bira bi însanê qarşî ayla me be qîma me jê nayê. Tabî ne ser zilmiyê, ser heqiyê, edaletê. Ser heq û edaletê. Em ne zilmiyê dikin û ne bi zilmiyê qebûl qebûl dikin. Baş. Zîniyeta ayla me jî İslam jî wê dibêje. Dibê ne zulmê bikin û ne jî zulmê qebûl bikin. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam Dibêje zalim dibi, mazlûm dibi, alîkariya birayê xwe yî Musulman bikin. Sehabe nê dipirsin dibê ya Resûlallah me alîkariya mazlûm fehm kir yekî zulm lê bê kirin me rê alîkariya yî bike bes a zalim dibê a zalim jî hûn ê bi destê bi darê zulma yî bigirin hûn ê ji destî wî derxin hûn nahêlin zulmê bike alîkariya bi zalim re jî dibê. Yanî Seyda îro jî eynî sornek hatiye ba min. Ya meriv gerek edaletlî be. Îro genelde jî daw dozê me ne bi resmiyetê ne. Em nava xwe de ku em kar bin em hel dikin. Ku ji me biqede. Û bi çekî em bi alima hêj dikin yanî em şer'î jî hêj dikin. Heq be jî hiqûq be jî em pê emel dikin. Ji xwe ku ev camêr tune bin di vê topmê de mahkemê têra me nakin. Têrê nake. Pirsgirê me pirsgirêkê me Kurda pir. Aynı wisa. Û sornê me jî saf insan. Îro jî hatine min ji wa re got. Min got vêga em ê bi edaletê bi heqî bevre bikin. Her serê her tiştê heqiyê lo. Meriv ne alê zilmê be, alî heqiyê be. Xwedê ku tiştê ji me tê em alî heqê muhafize dikin, mudafe dikin heta ji me diqede. Ya baş ya û keke hecî yanî di jîna dunyê de mere ji heqî û edaletê bi dûr nemîne. Xwedê edalet tune be ciyekî huzûr jî tune. Yanî serê her çî edalet e çin pirsî. Yanî edalet tune bû wê bêbiryarî derkeve, wê neheqî çêbibe. Diyarşîkê çêbibe, nexweşî çêbin, daw doz çêbin. Gava ku edalet hebe, edalet pêşiya her çî dibire. Yanî îro di gunda jî û di malê de jî û di eşîra de jî û heta diçe serê heta mezinatiyê, heta yek dewletê jî netimîş dikin. Gava ku serokê merim ne adîl be, Ev îş çênabe naş serî. Vêga paşiya tisek ji pêşiya re nehiştiye. Dije sona kufrê heye sona zilmê din. Gerek e meriv ne alê zilmiyê be. Edalet lî be meriv. Belê yanî wer jî dibêjin pêşî dibên welatek bi kufrê dibe hebûna xwe berdewam bike bes bi zilmê hebûna xwe berdewam nake. Çunkî Xweda Eze we Celle jî di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim dibe ve seyalemüllezine zelemu eye munqelebin yenqelibun dibe ewanê ku zulmê dikin pir di nêz di bi înqilab û dewrimek çawa wê bên qulpandin wê hîn bibin wê fêm bikin ev zulm berdewam nake. Kekê Hecî berê di herêmê de nexasim di gunda de yanî ev ciyê ku eşîr lê û hemû merivê hev ya jî eşîr hebû Û ne meriv jî bûn, odê gunda hebûn. Êvara milet diçû oda li vir li gundê wa. Na ew jî rabûne. Rabûyê. Na. Yanî hiç. Ma televizyona tiştek nehiştiye. Na. Û cav telefon derketine vêga. Yanî têne odê Tu kî dirênî serî di ber de telefonê dirêne. Îca ma bira neçine mêvaniya hev nîş çêtir he. Kesî lê rûd nehey keke hecî li odê. Çunke em ana ji jêr oda we. Tên mêvan tên. Peyva pêşiya dibê avarbûna gunda penaya riya dixuyayî. Oda we jî. Ana mêvan tên. Yani ya mêvan û gêdan a. Em ji mêvana hez dikin. Gundî jî wexta gund lê rûnên tu bivê nevê gundî jî werin. Heta li herêma me berê yanî axê gunda Em bi xwe jî giyaştin. Li hundir alî malê şîv û taştê nedixwarin. Şîv û taştiya wan li odê bû. Kî li odê ba ê birçî dihat diqedimî. Ew tiştê ku dê jî weke vir nema li alê me. Li cem me jî nemayî. Vêga dîsa nisbeten alê Mardînê ji alê me çêtir in. Belê. Vêga em jî ji alê Serhedê çêtir in. Yanî kultur her derin li viya lî kêm dibe. E çiqa diçe ev yanî ev televîzyon in, ev înternet in. Xwedê her tişt ev xist. Li cem we jî qehwa tehl didan kekê hecî li odê cem we berê yanî. Çawa? Cem me qehwa tehl didan fîncan. Na li ba me qehwa mir kes naxwe. Tune di kultura me de. Tune bû di kultura we. Çi didan li odê mesela? Yê me dîsa çay qehwe. Çay qehwe. Çay qehwe. Çunkî li gundê alî çiyê Dims kultura wan dims bû. Belê belê. Ew li alê torên jê re Alî torê bû. Helîl û bestêq bastêq. Yê me jî didin vêga. Em didin yanî mêvana ku mêvan tên. Meyve, sebze tê her kes xwe îro. Belê. Debira wan ser çiyekekî hecî ya gund yanî çunke ez bala xwe didêmê girik hene ne çiyayî û ne berriyî girik hene li gund qismekî wê jî berrî ye. We got yanî destpêka bernameyê cî we got zeviyê me hinkî kêm in. Debra we li ser çi yê? Ser ziraetê. Ser ziraetê yê. Ziraetê. Yê me vêga erdê me tev deştê de ne. Û em jê re dijine serê qêre. Serê qêre jî rast e. Erdê me ne, tapûliyê me ne. Ziraeta we genim cehê, nîskê. Başka hûn tişkî naçin. Me hêja kanala we hatiye. Hê me dest avê nekiriye. Av hîn ji barajê tê ji we. Kanal hatiye. Belê. Hê bernedan. Belê. Li vir av kur derdikeve bîr mesela hûn. Bîrê me 100 metrê dertên, 70 80 metrê dertên. Erdê gundî ya hemû heye. Yê her kesî li ba me. Debra hemû ya jî dibe. Her kesî rahmetiyê bavê min li virê me. Xwedê lê be. Ew ji kurapê me ne. Belê. Rahmetiyê bavê min her kes tapiya wa çêkiriye. Weke toprax reform. Wala bi edalet bû rehma Tapûyê wa xistiye berîka wa ji nebî sêwî. Her kes eşît erdê wa daye wanê ka. Tapûyê me sornê me. Rehma Xwedê lê gelek baş kiriye wala. Ê ji xwe ew ji me re maye. Mîrasa wî ew maye. Belê. Edaletlî bû. Ser edaletê bû bavê me. Her kes jî vê zane û jî karî pirsî. Gundî jî lazim e bi rehmet wî yad bikin. Mervê me jî gerçekten mervê xwe em razî ne û em ji wa jî sav memnûn im şexsen. Belê. Merivê me ji saf temîz e. Bi çi xisûsiyetê xwe sînkî li pêş in di herêmê dike kê hecî? Mesela hinek eşîr hene nandar in, hinek helîm in, hinek pir dîndar in, hinek mela pir in di hineka de. Yanî bi çi xisûsiyetê xwe eşîran Vêga sînka eşîr jî zeman zeman degiş dibin. Rast e. Dejenere dibin. Dejenere bûne. Vêga zemanekî rişkota bi nanê xwe meşhûr bû. Belê. Bi nanê xwe. Nanê xwe meşhûr. Mêvan perwer bûn. Nandayî bûn. Tu lê dirên de jine sînkî, sînkat zemanê berê belalî bûn. Bela kir bûne, sûreklî şer kirine. Der û dorê xwe li Elkiya, Rişkotiya, Recebiya, Remiya, sûreklî îşê wa şer bike. Ema îro ne wisa ne. Îro milahîm min. Efendî ne, di hedê xwe de ne, îş karê xwe de ne. Ew berberiyê berê nemane. Nemane. Na. Yani eşîrê cîran jî nemane. Na, na, ti îlişkiya me û eyro em bi Elikî cînarê me ne, Rişkotî li viyalî cînarê me ne, Recebî ne, Remî ne. Em saf ji wan razî ne û ti siqintiyê me wa jî tune. Em dîsa şîn û şayê hev û dinê de ne, me qîz dane hev û dinê qîz anîne. Xwedê em bûne weke aîlakê em jî tev. Ev eşîrê der û dorê me jî. Mesela tu li merivê me birênî Ramî tê de hene, Elkî hene, Rişkotî hene, pîrekê me tev ji der û dorê me ne, Recebî ne. Yanî nîvê aîla me bûne Recebî û Elkî û Rişkotî û Remî û hebis binî jî bicike Yani belkî tesîra wê jî heye. Muhakkak etkiya pîreka jî saf çêbûye. Nana têkiliyê me teva re jî hene û ilişkiyê me jî baş in Allah çok şükür. Sıkıntiyê me û kes hiç tune Allah çok şükür. Elhamdülillah. İnşallah jî çe nabe ew adetê berê bi rastî jî ne adetnî baş bûn ew dijminayî û berberî û nabêna eşîra dû hundir eşîrê dixwe bi xwe. Yanî elhamdulillah miletê Kurd jî wek miletê jî der dora xwe wek cîranê xwe di wî warî di vê esra paşî de Bi rastî jî gavnî dîtbar ku ji van kevneşopiyê cahilî bi dûr, gavnî dîtbar di wî warî de avêtine. We got eşîrê derdora we ji xwe navê qismekî we jimartin. Bi hemû jî têkiliyê me xweş in. Em şîn û şaye hev de ne û sıkıntiyê me wajtin. Xwedê ne weke berên eşîre wê jî de giş bûne. Yani insan jî de giş bûye. Şert û merc de giş bûye. Na na saf xoş de giş bûne. Yani berê yekî sala karî bû dijminantî bajota. Ana kurê wî xwendekarê, memûrê, karsaziyê, karsazê, esnafê, dukana wî heye. Yani şert û mercê jiyanê jî ji dijminantiyê re îdî ne musaîd e. Vêga yanlış fehm neke, berê misilmaniya berê wek îro tune bû. Yanî nezan bûn. Sed sal berê. Erê wisa bû. Mesela kalkê min Ahmed wextê zer cezê camiyê çêkim diçin malakî tînin ka dica qiblê nîşanî me bide. Hew qas ku nezan bûne yanî. İslamiyet îro sav zêde bûye. Erê dêjin. Yani de qıble nişanî me bide. Erê nizan bûne qıble çêkim. Camî di hebdêr di zer ji de bûne. Ew ji ez ê camiyeke çêkim. Nizan bûye qıble kur bibûye. Yani îro İslamiyeta îro zêde bûye. Îro xelk keve internetê meala Qur'anê dixwîne. Wellahî ne genca dirênî we'za li me dikin. Yani mele her kesî cêba wî de. Berîka wî de ne ew jê ji mala pirsim. Ama mala li ba min e ne jê napirsim. Xwedê çi mala dikeve qirika wî ez ez jê re şîreta lê dikim. Tabii em dipirsin yani ew are em dipirsin ew ayrı em heneka dikin yani. Yani îro İslamiyeta îro heye berê tune bû kî ji dê jê bira bêje. Ewilî zulmî hebû, zorî hebû. Îro xelk ji Xwedayê xwe ditirse. Wellahî ne em heq û hiqûq tevî zanin ku em xwe şaş nekin. Vêga ku ez zilmiyê li Hecî Saleh bikim, Xwedê varê bike me nava cihê xwe zanim zilmî lê kiriye. Ku ez xwe şaş nekim. Heta İnsan zane, rast. Uca ne xwe şaş dikin ayrî mesele. Ew hirçina malê dinya ketiye vijda însan ew xirab e. Bû menfîet. Vêga zilamî nemaye, soz û bext jî nemaye. Ev vênakê hîsab bizulmîş dibe. Topluma me zêde zêde nejere bûye. Pîrekê me yanlış fehm nekin. Ne ku ji pîreka asim, ez xadina xirîj zanim. Yanî pîrekê me jî dêje özgürlük ne vî şeklî. Li goriya xwe ez dêjim belkî ez yanlış Ser ekrana lo guhdar dikin kekê Hecî Erê ez çekê ez wê tirsim ji pîreka. Yanî ev özgürlika pîreka jî zêde zêde ne vî şeklî. Yanî lê dirênî ew pîrekê çi bide wî zarokî? Ê ew zarokî tê topmê re çiqay faydalî be gelo? Tabî ev mewzî ayrî qonî ne. Yanî azadiya jinê ya ku hudûdê Quranê jêr daniyê. Jê mestir azadî tune. Ev azadiyê tev sexte ne. Tev jî ayla perçe dikin. Tev jî izzet û rûmeta jinê didizin. Azadiya bi rastî ya hudûdê ku Quranê Ji jinê re danî êma moya nas. Rêga seyda kultura kurda hinek kulturê me lê dirênî di pêşiya dîn de ne jî aslında. Rêga tu wextê li tarîxa kurda dirênî zemanê berê heqê pîreka zêdetir bû ji vêga aslında. Yanî pîrek saf qîmet bû di nava toplumê de. Îro to bi yasa jî derdixin hema qedirê pîrekê tune. Yanî bi bi tirs îro xelek dike. Hema wêngê pîreka hesiyeta pîreka hebû, qedrê pîreka hebû. Me sa kiriye, me jî digot eşîra ji wextê levda pîrek wextê diçûn kes qarşî pîrekê nedibû. Di aîlakê de gava ku şerek çêdibû digot pîrek wextê çûbûna xatirê pîrekê hebû. Îro ev tişt nemane. Ha xistine yasa qadin aqlarîdir. Nizam babalar günîdir, aneler günî yanî va tişta çênabine tişt. Gerek ez terbiya zarok bidê ne bavê. Tabî bav jî önemlî ye, ser dê ye. Vêga Bediüzzaman Hazretê wextê tarîxa wî tirênî. Li qusurê nerim çetir zan. Diya wî digotiye min bê destmêj şîr nedayê vî vî zarokî. Bavî jî gotiye wextê min gayê xwe ka spî bûye çûme nava erdê xwe min gem devê hespê xwe daye min potik li nigê hespê xwe girê daye ji bûna erdê xelkê neke. Ê ji bo wa însana jî ev zarokê çêb. Ev saf tiştekî önemlî ye. Yanî alimê îslamê dibêjin terbiye a ewlad di zikê dê de dest pê dike. Ji bo we re jî ew her du mînakê we dan bi rastî jî gelekî bi qîmet. Tabii ev qoniya me ayrî ye, ev mesele jî ayrî em ketine. Belê. Kekê Hecî ez ê dîs bizîvirim ser we, ez ê bizîvirim ser Kekê Hecî Osman. Ka hûn ê çi bêjin derheqê gundê xwe de, di derheqê eşîrê de hûn ê çi bêjin ji me re? Eşîra me ji xwe em tev yek in. Ez navê Hecî Osman e, ez kurê Tahir im. Aha rê Kekê Hecî. Navê Hecî Osman e, ez kurê Tahir im, Tahir kurê Bahriye. Belê. Uca kerem ke ûn ser çavan re hatin. Çavê wan e ji Xwedê ji we razî be. Em zaf memnûn bûn. Em jî memnûn in ji bo we deriyê gundê xwe û yê mala xwe ji me re vekir û bû wesîla ev bername jî bû wesîla em hevdû binasin. Em bibin dost, muhib ji hev re. Em jî di wî warî de. Hûn jî ji berê di li vî gundî moqîm in. Di vî gundî de ji kevneşopiyê berê, ji adetê berê Yê mayî çi mayî? Ji ew adetê kurda û ê gunda û gundewariya çi mayê Tiştekî berê nema Seyda. Nemayî. Tişkî gûn bên a xwezî ev jî ana heba jê berê çi yê? Ê wela ê berê te dî cot bû, em şewat hebû, mervatî hebû, îsanetî hebû. Belê. Mazinek hebû me, extiyarek hebû me qedirî digirt. Belê. Kar bû de heval hev bîne. Mazinek hebû me şer jî bikirina. Êva ev kar dike kekê Hecî dibê em milet lev tînin. Erê xwedê Ew ya dike. Em çêran jî pê dikin. Berê mazin jî em çêran jî. Ew ya dike. Vêga carekî rahmetiyê Şakirê Xatê serê qêre bû. E welat hemwelatiyê min e. Rehma Xwedê lê be. Me jî bi hev re xeber neda zamanekî. Belê. Ez jî çûme qêre cot. Ba zaroka ba motorê em serî re bi qet bî. Min got ecêba ez silavê bikim nekim, silavê bikim nekim. Wela ew jî gazî bikir. Got bira jî ka were ew Şêx Mûsê kurê Ew ji te mêrtir bû demek. Şêx Mûsê kurê jî li ba Got bira jî vêga li ba me axa çêra vatkinê dibin axa. Aynur rast. Ba me tem axa nê ba me jî axa. Li cem me weke Hecî dibên axa Em çöplük bi kurdî dibên sergo. Hûn jî dibên sergo ne? Dibê axa wek sergo ne heşa hizûra. Dibê tu çi bavê tehemül bike. Berê xweş. Berê xweş. Çûkayî hebû, mazatê hebû, şewat hebû, îsanetî hebû, qedandin hebû, her tişt hebû. Misilmanetî hebû. Vêga dibe silmanetî, ka silmantî vêga tev bûne esrarçî û pîs dixû. Di gundekî yekî wisa bikirina extiyarê me Derhal wî felaq dike. Ê vê gav tune. Yanî gundî hemû bi hev re tepkî û reaksiyonê xwe rê dida. Yek mezinek bû. Hinge mesela rahmetiya Pir Silêman bû. Belê. Rehma Xwedê li wan be. Te jî Xwedê ji wan razî be. Ew bû wextê ku bû na li hev hatinek te jî hat çêr dikir, bi xeber dikirin û li ba hev ratan. Yanî kesî nedida ser peyva wî. Peyva wî peyv bû. Na na. Ê hinge xweş bû. Belê. Ku vêya di gundekî de yek be Ew ji însanî bi heq û hiqûq zanibe. Belê. Quran zanibe, kitêb zanibe. Hinkî edaletê hebe. Yanî hebkî ew wijdan û merhamet û baweriya wan hebkî ji baweriya wan jî dihat. Ji ber baweriya wan qewî bû, xurt bû, wijdanê wan jî temam bû. Şefqet û merhameta wan jî temam bû. Serê her tiştî bawerî, bawerî kêm dibe, ew jî namîne. Belê. Pêxember e. Pêxember Quran me li pey here. Belê. Xelasbûna me ew e. Belê. Rast wala. Min çavê xwe dîtiye. Belê. Ez çûme hecê. Belê. Xwedê qebûl bike inşallah. Ez çûme rewza pêxember wî dixwe dî. Nizanim yek li wir bû min jî dafek lê da. Belê. Bi şev hate xewnan. Em hevalê bi jî wiha ne çar heb bûn. Gote min tê sî riyalî bidî û hevalê te jî herî kir 15. Pêxember aleyhî selam got. Belê. Tem ji wî re jî got. Belê. Evî jî got wila gere tu bikî ortaxê xêra xwe. Belê. Em got ez ça bikim got wila tu bikî ortaxê xêra xwe. Belê. Wisa bin wisa. Yanî te tadel yekî kir piştre te xewn dît ji te re got. Hevalê xwe min got heyra min dîtiye di xew de. Gotiye tê 15 bidî û sî tê bidî hevalê te jî ê 15 15 bidin. Awa goş xwe te mala me xirab kir ku em nedin te ocaxê me kor kirin. Yanî ku meriv ji wê Xwedê bike îllehî ji wê pêxember îsanê here hecê çiqa xirab be jî Xwedê te ke bi rewza pêxember îllehî sedî ê 50 ê tobe bike. Rast. Yanî ew erdê muqedes rast e. Ew şewq û heyecan û cezb û coşa wir cuda ye bi rastî jî. Xwedê ji we razî bike ke Hecî Seydayê gund em silavkê li wî jî bikin hez dikin. Seydayê gund jî hema navê xwe û bernavê xwe ji kerema xwe re hûn jî bi xêr hatine bernama me. Xwedê ji we razî be rehma li dê bavê we be. Navê min Sîbatullah. Belê Seyda. Soy ismê me Qonax dibêjin. Serçava. Va nêzîkî salek û nîv hema bêje ez di vî gundî me. Bi eslê xwe ji hûn ji Batmanê ne? E belê. Belê. Em alê Kercosê. Serçava alê me. Yanî Batêrgiz dibêjin. Belê. Wesa kiriye. Belê. Yanî ew jî nêzîkî Bêcirvan wa dire. Belê. Yanî Yanî elhemdullah li gund Müslüman e cemaeta we heye xutbe dibe. Belê yanî dersa zaroka û çago we şoy gundî jî û zanalik jî ew jî gotin îfade kirin. Yanî weka berê Müslümantiya berê kêm bûye. Belê. Yanî cemaeta berê ez bêjim. Belê. Ama înanç olarak daha çêtir. Yani erê berê Müslümantî hebû. Zanîn tune bû. Zanîn tune bû. Ana zanîn pir e, emel kêm. Samimiyet hebû. Min ji ser wê got yani. Samimiyet hebû. Belê. Ama zanebûn hewqas tune bû. Belê. Vî zamanî zanebûn heye ama Müslümantî cemaat olarak, hak olarak maalesef Belê. hewqa tune ye. Belê. Wele Seyda te dî malûmê we jî Pêxember aleyhî selatû weselam dibê hûn hemî şivan in û hemî jî ji keriyê xwe hûn mesûl in. Şivanê vî gundî jî yek kekê hecî yê duda jî hûn in. Yanî çunkî ev gund ya we her diya dikê ê te tu dîn dê tu pêşîvan î kekê hecî jî di eşîrê de pêşîvan î. Ji ber vê yanî xêrê li vî gundî bi wasita we bibe malûmê we jî Li malka we hesenat tê nivîsandin, gunehêkê bivijî hûn ê hesabê wê bidin li axiretê. Ez nabim li deftera we tê nivîsandin na. Ema hûn ê hesabê wê bidin. Wê yanî Xwedê Teala wê bêya wekekê hecî tu sermiyanê merivê xwe bû. Tu karîbû biba berbest. Wê bê seyda yê we jî we zanîbû çima bi zimanê xwe Êwe ziman aîdî we yê wî dar jî aîdî yanî dar jî kare zîvirînî. İnşallah jî ez bêvî me yanî seydayê wek we û sermiyanê wek kekê hecî di vî gundî di pêşiya xirabiya wê bigire û pêşiya başiya wê veke. Zarok henî seyda yê dersê yê xwendekar. Zarok ji xwe viyas Quran qursê wextê ku dest pê dike hene. Yanî zarok qederek heye. Ê piştî yas Quran qursî tabî tahtîla we piçek çend roj tahtîl jî didine we. Ê wextê ku mekteb dest pê dikin maalesef saetê mektebê û yê dersê yanî teng in teng çêdibe. Ê ji wê zarok nikarin werin. Yanî di wir de siqintî heye. Daha doğrusu ev sîstemekî nû çêbû belkî hûn dizanibin. Di mekteba de jî Quran qursî yani Quran tê ew kirin. Meal olarak heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam jî tê ew kirin. Ama maalesef ev hemû bi hev e ok nebû. Çi bêjin Temam nebû. Yanî gerek e di mekteba de piştî mektebê li camiye dewam bike yanî weke yas Quran kursî piştî ku ew xilas bû di mekteba de dewam bike. Ama ev. Goriya ku ez sah dikim, goriya ku ez min 20 yani ev bi hev e tamam nabe. Yani ev proje serfîraz nebû. Ev proje kî sahib xweş e. Ha, serfîraz nebû. Ama maalesef serfîraz nebû. Yani bi hev tamam nake. Belê. Yani oysa kî Belê. ev hev gereke hev tamam kiribûna. Belê. Ji mekteba derketibûna camî, Belê. ji camiyê jî ku derketibûna mekteb dewam Belê. kiribûna. Lê maalesef bu Belê. şeklî jî dewam nake. Belê. Yani duê qonî de sıkıntı heye. Belê. Xwedê ji we razî bi Seyda bi rastî jî em gelek memnûn bûn bi vê bernameyê û bi hevnasiya we. Xwedê ji we razî bike. Kê Hecî em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe dema keremdar bi dema ji bo me hatibû veqetandin hema hema bi dawî bûyî. Hûn hez dikin pêşniyariyê xwe yanî öneriyê xwe yî paşî Şixulê deqakê du deqa bêjin û selamekê jî hûn karin ji Sînikiyê yê bajarê cuda yê Mêrdîn yê Riha yê ciyê din hûn karin bişînin em ê bernama xwe bi dawî bikin. Hûn ser çavan hatine. Çavê wan nêşin Xwedê ji we razî be. Ez silava li temamê sînkayê dinyayê dikim. Çimkî daanixin sînkî. Ez li temama dikim yê ku me seyr bike vê televîzyonê de, ekranê televîzyonê de. Û ser sera hatine ser çava Xwedê ji we razî bike ke Hecî çavê we nêşê Xwedê ji we razî be. Ez tam jê memnûn bûn. Em dixwazin ku ev program jî xel jî dînlemîş bike, xel ev û dinê nas bike. Yalnız gereke giraniya me biçekî li ser toplumê be. Vêga însanê xwendevan halê wa baş qe. Apekî me hebû Hecî Necat Nasiroglî, rehma Xwedê lê be. Xwedê û rehma xwe şa bike. Digot bixwînin. Te kî çû balê ê bi gotina law bixwin. Îca xwendin gereke em toplum olarak em ji gencê xwe zarokê xwe bine xwendin. Însanê xwendevan halê wa baş xe. Însanê cahil jî bi xwedê feyda wan nakije topluma me jî. Îca em tev ser vê nakê bisekinin û televizyonê me jî û basinê me jî gereke saf giranî bine ser vê û terbiyê. Hem eğitim û hem terbiye. Tabii ev hev ne. İnsanê xwendevan halê we baş qe. İnsanê cahil jî bi xwedê net kêrî toplumê tên, vir û fesadî û dedîqodiyê pê ve jî kêrî tiştekî nayê. İnsanê ku bi xwîne bi îşê xwe ve meşgul dibe, ji toplumê re jî feydalî ne. Ez dixwazim ku her kes bixwîne, ev topluma miletê me, însanê me, ometa Mihemed bira bixwîne. Ancak bi xwendê em gijine meqseda xwe. Îro ev hizûrsiya di îslamiyetê de ku til temelê birênî caltiya me ye. Ev agirê di nava me de temamî caltiye. Ku me xwende bûna, topluma me pêş ketibûna, îro ev şer, ev xûn ê texmîn dikim ê batana, pêşeya batana girtin. Ser serê em ratine ser çavên ratin. Serê o ser gula be, mala we ava be, Ya we jî hezar deriyê xwe yê gundê xwe yê eşîra Mala we ser çavên ratin. Mal xwedî be. Belê temaşevanên hêja îro jî di bernama eşîrên me de em li Êlexê li Bişêriyê li gundê Biherzik bûn bi pêşkêşê eşîra Sînka bi kek Hec Senanîk Nasiroğlu û merivê wî re Me hevpeyvîn kir di derheqê gundê xwe û eşîra xwe de me ronî kirin. Bi rastî em ji gelek tiştê ku di derheqê herêm û eşîrê de me nizanîbû agahdar bûn. Dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi dawî bû, em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.